Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Asîmîlasyon, Mirina Bêdeng ya ekranên Çarpel Medyayê. Îro dîsa em ê bi mamostê xwe, hiqûqnas, nivîskar, lêkolîner birêz Osman Aydin re destpêka asîmîlasyona Kurdan bînin ekranên xwe. Kek Osman, bi xêr hatî, çawa yî? Nav xêrê dayik, gelek baş im. Hûn çawa in, baş in? Sax bî, spas. Kek Osman, heftiya çûyî me navbir da ji ber sedemek malbatî, sersaxî li ser navê Çarpel Medya ji te dixwazim, ji malbata te re, keça te re, zavê te wefat kiribûn. Ji bela wî me heftiya çûyî nikaribû bername çêkirana. Îro em dîsa li vir in. Gelek spas canim. Bawer im te behs kiribû zavê te jî dîrok mamostê dîrokê bû ne wisa? Erê mamost lîseyê de mamostê dîrokê bû. Erê û tu jî dîrokê dinivsînî qet tişkekî li ser bêjî heye yanî we Na berhemekî wî tune ye na. Tune lê ema Em bêjin mesela berhemên te jê feyde digirt an çavkanî alîkarî dikir yan Me gelek gelek yani nîqaş dikir û di wî warî de gelek pêş ve çûbû. Mixabin. Erê. Ê baş e dîsa li ser navê Çarpel Medyayê em sersaxî ji we ji malbata Gelek spas dikim hûn sax bin canê. Bira ciyê wî bihuşt be. Kek Osman îro xêr e te spor li xwe kiriye. Cem we sar e çi ye îro li Almanyayê? Îro sar bû pişkî ez beriya bernameyê çûbûm der Sare em ne wek we xortin kî serma tesîrê me dike. Baş e, wê çaxê em dest bi bernama xwe bikin. Bernama me ye ku çîroka Kurdan ya sedsala 20 û bîstî û 21an mijara wî ye. Yanî îro em ê li ser Şark Islahat Planî ku dibêjin dema Cumhuriyetê de derketiye ku yanî hinek dibêjin çi dibêjin te bi rastî bi nav kiriye tu dibêjî makezakona Kurdî ya veşartî a dewleta Tirkiyê yanî dewletîn Gîzlî Kürt Anayasası yanî bi wî hawî meriv dikare bêje. Ji ber çi? Ji ber ku heta îro jî hîn ev pêvajo dewam dike. Erê em ê îro behsa wiya bikin. Îja ka heftiya çûyî em pêvajoyekî dimeşînin heftiya çûyî me hinek behsa ew kê kiribû behsa Asîmîlasyonê çawa derket, dîroka wî, babetên wî li cîhanê çi bûn me behsa wan kir. Her wiha beriya kî em dest bi destpêka Cumhuriyeta Tirkiyê bikin, dest damezrandina wî, me hinek jî behsa dema Osmaniyan de etnîk Kurd, yên Misliman, yên Xiristiyan, yên Cihû çawa dijiyan Di bernameya berê de me behsa wan jî kiribû. Belê. Îja îro jî em ê dest bi destpêka Cumhuriyetê bikin ku pir tund ji bo Kurda dest pê kiriye. Lê Kek Osman ez beriya ku em dest bi Cumhuriyetê bikin wan deh salên dawiyê li di Osmaniyan de partiyekî heye ku navê wî Îttîhat û Terakî ye. Yani bi navê ana dibêjin çi? Bi navê anka dibêjin Birlik ve İlerleme yan jî yekîtî û yekbûn û pêşveçûn partiya wî yanî. Ev ya tabî di ji sala 1908 û heya 1918 dawiya şerê yekem ê cîhanê îdareya Os Împaratoriya Osmaniyan îdare kirine yani desthilatdarî destê wan de bûye. Piştre xwe fesih kirine yani wer ez zanim. Lê vana tabî ew kê wan in lê ew bi awakî din derketine holê ku yanî îdeolojiya wan, fikra wan ku meriv dikare bêje ku tesîr lê kiriye ku di dema cumhuriyetê de jî ev şark îslahat planî çêbûye û tesîr li asîmîlasyona kurdan kiriye. Karî piçek behs bikî vana kî bûn yanî ji bo çi bûn û ji bo çi di dema dawî ya Osmaniyan de van îdeolojiya hatin ketin nav Osmaniyan? Tirkîtî, neteweperestî, nîjadperestî ji bo çi? Tabii ev mesele gelek dûr û dirêj e û babetek din Na, li vir em ê em dikarin bi kurtayî vay bibêjin. Erê kurtasî Di dinyayê de sedsala nozdeyê de sedsala nozdeyê de di dinyayê de nijadperestî li her derê, her coğrafyayê de geş bû. Di destpêka Tabii di warê Osmaniyan da jî Yunanistan, Arnavutluk û Ereb û Mîretiyê Kurdan da va fikra gelek geş bû û geş bû di nav milet. Ji ber vay Ronakbîrên Osmaniyan jî ji Ewropa û van gelana nîjadperestî fêr bûn. Erê. Lê nîjadperestî di teoriya wî ne Tirkan çêkiriye. Teoriya wî ji derve hatiye. Ji derve, erê. Kê çêkiriye ji Qirimê hatine. Kê çêkiriye ji Kafkasan hatine. Mesela Ağaoğlu Ahmet ew aslında nijadperestiya Tirkan ya bingehê wî avtiye yekî Polon e ne Tirk e. Balkêş e. Ha, yekî Polon e dû re hatiye Tirkiyeyê Polo, ew kirine paşa bûye Müslüman nebûye Müslüman ew jî nekevşe. Ne Polon e. Îcar va sebebekî pozîtîf bû ji bo ronakbîrê û rê Osmaniyan. Lê tiştekî din hebû Sedsala nozdan û destpêka sedsala bîstan şerên gelek mezin çêbûne. Yek jê jî şerê cîhanê yekem e. Yê ew bi xeynî wî jî li cepheyê Rûsyayê de şer çêbûne, li cepheyê Balkanan de şer çêbûne. Ha tu qesa te yê Osmaniyan tu dibêjî. He, îcar ez behsa Osmaniya dikim. Îcar ew şerê Balkanan wisa bû kî mesela Ûrus hetanî ewkê Yeşilköy hatin. Li wê derê abîdek danîn. Ew abîda wî heta vê dema paşin maw bû. Yeşil, Yeşilköya İstanbul tu dibêjî. Erê Yeşilköy İstanbul ya Havalanîya Atatürk Havalanî digot heta li wê derê hatin. Niha di vê demê de siyasetê de jî Îttîhat Terakî hebû. İttihat Terakî partîkî dizî bû. Yani bin erd bû. İttihat Terakî di nav vî şerî de geş bû. Çik pirê endamê wî subay bû. Endamê wî gelek zêde subay bûn. Hatta sê endamê wî herî sereke yek Enver Paşa ye, yek Cemal Paşa ye, du eskerî, yek jî Talat Paşa. Talat sivîl e. Yani ne paşayê eskeriyê ye, ev sivîl paşa ye. Îcar sala 1911 da evikê Îttihad Terakkî li Selanikê kongrek çêkir. Va kongre him ji bo wan qeder e, him ji bo Osmaniyan qeder e, him ji bo gelek bindestê Osmaniyan dane, ji bo wan qederek nuh çêdibe. Bawer im Mustafa Kemal jî li vir dibe endam ya na? Tabii Mustafa Kemal na endam e ji xwe. Vê kongre li Selanikê endam e yanî. Endamê vê kongra da endamekî we dawiyê jî ne yani endamekî sereke ye ew jî. Di vê kongra da hinek grûp di nav Îttihad Terakkî de dijî hev in. Ji wan grûban yek ya Mustafa Kemal e û Mustafa Kemal serokê grûbekî ye, kilikekî ye. Yani wer endamekî sıradan dibên wer nine. Tam tersine lîderê grûbekî ye di hundir partiyê de. Lê ew Talat ew Cemal Paşa bîlhasa ew Enver Paşa nakin serê hev. Erê, ê baş em wana Üsterika Enver Paşa û Mustafa Kemal qe li hev nagirin. Erê, erê. Îcar di vir de ew vay dibîne. Daha Îttihad Terakî dibîne kî Ew kê ji dest pê şerê Balkanan jî dest pê kiriye. Ew yek di sê şer in yanî pê hev dewam dike hundir du salan de. Dibînin kî di Balkanan de ciyê wan nema. Daha ningê xwe cîk tune ki ningê xwe daynin erdê. Wê wextê vê kongra de tiştek tê ber wan dibên ki em dewletekî Netewe ava. Erê ser yek netewe yek dewlet damezrînin û vay li ku derê damezrînin. Yani axbak va biryara girtine hîn coğrafya devletê bellî nine. Devletek netewe ava bikin lê li ku ava bikin. He, yani coğrafya devletê kifş nine. Erê, ne kifş. E, yek destwan damaye dîsa Anadolu'ye. Du em li Anadolu'yê çêbikin lê Anadolu'yê da pirsgirêkek mezin heye. Anadolu yê da gelên din hene. Kurd hene, File hene, Pontus heye, Rum hene û yê piçûk hene. Yani gelheyiya evkê Osmaniyan, gelheyiya Tirka yani nüfusa Tirkan kêmasî ye. Hember wan grûbên di. Ji ber wî va gere çareser bikin. Yani bingehikî wisa daynin kî li Anadoluyê da cî bigirin, dewleta xwe damezrînin lê bibin piranî. Ha, bu çawa bibin piranî îcar dem kine boy Îttihad Terakkiyê asîmîlasyon nakeve rojevê. Na, nake li wir asîmîlasyon Yani çi dema wan kime asîmîlasyon her yek sal ku du sal deh sala da çê nabe. Çend generasyon devam dike. Ji ber wî du tiştê din didin ber çavê xwe divê em sirgûn bikin û bikujin. Tecîra tecîr yani. Tehcîr ve tenkîl. Tehcîr û tenkîl. Îcar tehcîr û tenkîl li kê dikin berê li Rûman dikin. Pontusa. Erê. Îcar Pontus bi du awayî kêm dibin. Yek dikujin sirgûn dikin, yek jî Tirkiyê Balkanan digirin hember wan Pontusan dişînin Yunanistanê. Mübadele ev e. Mübadele. Ev mübadele va gelheyiya Pontusê. Ez ketim naberê mübadele di wê salê de ye, di salê çilî de jî tune. Mübadela Yunanan ji 12 pardon ji 12 bigir yani 1912 bigir hetanî şerê Qibrisê heye. Her şerê Qibrisê heye. Erê tamam. Baş. Pêvajo gelek dûr û dirêj e. Erê erê erê. Ê din Ermenî ne yanî. Hinek dibêjin kî yani mabêna milyon û nîvî Pontus hatine kuştin. Hinek du milyon û nîv dibin. Lê em dikarin bibêjin sirgûn û kuştin û mübadele tev hesab bibe bi hev re teqrîben du milyon û nîv Rûmê Pontusê ji Anadoluyê derdikevin. Îcar Êdin kîjan bûn? Êdin Ermenî bûn. Siretê Ewka, Fila. Ermeniyan. 1915 da boy filan qanûnekê qanûn jî nine aslında qararname ye. Qararnamekî derdixînin. Bi wê qararname tevê Tirkiyeyê da hejmara wî gel pir spekulatif e lê em dikarin bibe milyonek qas milyonek ewik file ji ciyê xwe ji warê xwe kirine û pirê vana rê de hatine kuştin û mirine. Ya bi nexweşî ya bi birçîbûn mirine pirê wan jî hatine kuştin. Îcar ji vana em dizanin kî gora hesabê Talat Paşa bajar bajar nivîsiye ji kîja bajarê çiqa file ew kirine. Bere. Baş em wan agahdere nekin em wa kin derbas min dema Îttihat û Terakkiyê. Em vay bibêjim va tiştekî balkêş e çik wer tê zanin ki sankî file tenê ji Kurdistanê hatine der. Dora 300 hezar file ji Kurdistanê dora 700 hezar file jî ji aliyê ciyê Tirka sirgûn kuştin çêbûye. Ha dora sala din sala 1919 da jî teqrîben 700 û 800 hezar Kurd ji warê xwe sirgûnî Xerbê dikin. 18 19 1918 19 Na 16 da. 13. Her 16. 16. 16. Ha 16 tamam. Tamam. İcar lê nüfusa Kurdan zêde ye. Hîn ewknin yê duduya Musulmanın zêdetir nikarin biçin ser wan. Ama filewk Pontus ji Anadolu'ya derdikevin piraniya wan bi hesabê wan dest Tirka dikeve. Û dewleta xwe em dikarin damezrînin. Lê iktidara wan da dewleta dest wan da heldişe. Şerê yekemîn diqede ser qedandina şerê yekemîn İmparatoriya Osmanî jî têkve diçe. Partiya wan jî têkve diçe. Bi xwe jî direvin diçin welatên Ewropayê. Hinek ji wan jî beşdarî piştre piştî çend sal çû re beşdarî hereketa ku piştre dibêjin Kemalîst. Ew birê wan li Tirkiyeyê de dimînin ji xwe. Heta ew Tirkiyeyê de mane gişt îtaatçî ne yek devlet damezrandine. Atatürk jî, İnönü jî, Fevzi Çakmak jî ew generalên dor wî, albayên dor wî tev endamê ew kene. Yani karakol cemiyeti dibin ji wê tênê tev îtihatçî ne. İcar ew dibin madem A taximî çû B taximî em vê xeyala wan bikin rastiyê vê xewna wan em bînin cî û tê cî jî tabii ev pêvajokî dûr dirêj e. İcar Cumhuriye devleta Tirk wexta tê damezrandin tev Kurdan mabêna Atatürk û Kurdan baş e, xirab nine. E baş em ê werin wir dixwazî ez tişkî din ji te bipirsim. Berî wî jî ez dixwazim ji temaşevanan bipirsim. Ez dixwazim temaşevan jî eger şîroveyên xwe bira binivîsînin û pirsê xwe binivîsînin em li vir bixwînin ew jî beşdarî nîqaşa me bibin. Ka em bêzekin temaşevan jî çi dibêjin. Bira ew jî tişmişta bêjin. Wekî din Kek Osman berî em derbasî Cumhuriyetê bibin Şark Islahat Planî bibin. Yani bala min kişand. Hîn beriya Cumhuriyet Şark Islahat Planî sebebê wî hene tabî. Erê erê ez tişkî bipirsim ya ya tu bêje ez dawiyê bipirsim. Baş e. Niha wexta Cumhuriyet ew devlet tê damezrandin ew keye qanûnê esasî ya 21 1921 heye. Ew gelek kine lê demokratîk e. Di wir de Kurdan re otonomî. Heqê otonomiyê madda 11 da hatiye cî. Lê ew anayasa ciyê xwe nagre çik Atatürk ningê xwe dide erdê şûna ningê xwe çê dike Kurdan di Lozanê de dide alîkî. Yani Kurd di Lozanê de 22yan de hukmê wan ser dewletê û ya jî nav dewletê de namîne. Wê wê demê Kurd îcar difikirin çara serê xwe çi diwî azadî çê dibe wê demê. Partî Azadî dizî û hereketek dixwazin dest pê bikin. Di wê demê de 23 de Cumhuriyet îlan dibe. Ki Cumhuriyet îlan dibe ew kên qedera Kurdan kifşekî di vê dewlete de wetandaşê yekemîn ninin. Piştî Cumhuriyetê çend mehan şiva yanî sê mehê din şiva sê meh û nîvê din şiva anayasak nuhi çêdibe 24. Erê. Anayasa 24an da her tişt dibe Tirk. Ha li wir dibe her tişt Tirk. Herê. Dewlet dibe Tirk, welat dibe Tirkiye, navê bajaran, navê gundan dibin Tirk, navê çeman dibe Tirk. Her tişt ji bo Tirkîtiyê ye, ji bo Tirkan e. Erê. Û nijadperestî îcar bi awakî sert berdewam dike û Mustafa Kemal jî ew kar pêşenga vî vê nijadperestiyê ye. Vê demê Kurd îsyan dikin. Erê. Ew ame wana werin ana werin. Lê berê wî kek Qasim tişkî nivîsiye em ew bikin wiya Dibê ku kek Qasim dibê Qasim Erkan dibê kek Osman peyva file peyvek olî ye navê wan miletan heye ew jî Ermen û Asurî ne. Jixwe kek Osman got Ermen lê hinek ji wan jî Asurî ne. Na nav Kurdan de Ermeniyan re dibên file. Erê erê. Lê ew Ermenî ne rast e navê wan ê taybet Ermenî ye. Ke Qasim re dilê xwe negire yanê me di nav gel de ça tê axiftin wisa me got. Lê eğer ew ji me pirs kin ew Ermenî ne Asurî tiştekî din in. Keldanî tiştekî din in. Wana tev gayrimüslimin û ol hem ola wan hem nijadiya wan tiştekî din e. E baş e berekê em ya Îca ke ew hereketa 25an dest pê dike dewlet bi rastî gelekî ditirse. Ê kek Osman berî wî bise ez tişkî ji te bipirsim li vir nizam tu eger tişkî bixwazî ew nivîskarên Tirk hebûn dema Îttihat Terakî de hinek ji wan sexte bûn hinek ji wan îdeologên Îttihat Terakî de bûn tişkî vana tesîr li vê pêvajoyê kiribin hebe heye yanî wek Ziya Nijadperestî ya yan Tirkitî berê Osmaniyan de ew hebû. Ümmet ümmetbûn hebû. Ümmetê İslam. Ew gelên Müslüman girêdayî her kes ümmetê İslam. Lê fikriya ümmetê İslam hebû îcar rengê xwe guhartin kirin Osmanî. Osmanlıcılık. Osmanlıcılık erê. Wî jî cihê xwe negirt. Çik ji ew Osmanlıcılığı da fikriyan ew ki Arnavut jê veqetiyan fikriyan Yunan jê veqetiyan îcar ser wî îdeolojiya Tirkitiyê derket Tirkitî bi xwe nijadperestî ye. Ê baş e hinek ji wan jî sexte derketin wek mesela yek ji Doktor Frisch digotin yekî Alman heye li ser Kurdan nivîs nivîsê nizanim çi. Na Doktor Frisch dest pê kirin wer îla kirin. Doktor Frisch yekî Tirk e. Ne Alman e. Almanya'da bi wî navî ne profesorek heye ne Navek sexte çêkirine. Erê navek sexte ye. Û ew kêva ew hebû parsevan. Erê min jî ew ya nizam çi işte Kalekê Parsavan e. Ew Selçuk Parsavan hebû ku Tansu Çiller Selçuk Parsavan dolandırıcılık. Nebiyê wî ye. Demek ki kalkê wî jî dolandırıcı ye, kitêbên sexte nivîsiye. Nebiyê bi peran, bi peran pirtûkekî dinivîse, Kurd Kurdan dike Tirk. Yani ev ya kalkê wî ye, yani kalkê Selçuk Erê kalkê wî ye. Erê dibê ji xwe dibê kalkê wî Polîsê komser, komserê Beyoğlu bûye. Ev ya jî navê kalkê wî ye. Osmanlı Göçmen İşleri Genel Müdürlüğü, Müdüriyeta Giştî ya Karên Penaberiya Osmaniya kitêbek war vekiriye. Esas kitêbê wek Abil Hadem nivîsiye. Lê navê wî Nacî İsmail Pelister bûye. Erê. Erê war bûye. Erê. E baş e tişkî em li vir İttihatî Terakî diqedînin. Ne İttihat Terakî qediye Osman ew hat yani Cumhuriyet hat. Erê. Me ev jî got Cumhuriyet îcar ji hereketa 25an gelek ditirse. Gerçî ser dikeve lê ditirse dizane ki Kurdan madem ki dest bi şerê çekdarî kiriye ew ê dewama wî bê. Ji ber wî jî em tedbîrên gelek ew ê rijît bigirin. Çi kirin? Sê tene îskan qanûnî derxistin. Çi kirin? Şark Islahat Planı çêkirin. Va Şark Islahat Planı qanûnê esasiya dewletê çêkiriye ji bo Kurdan ev e. Erê yani anayasaya veşartî. Nêzî nêzî 100 sal e va hukmê xwe icra dike hînî jî heye tu caran ji holê re nebûye dewlet gora vay li ser Kurdan geh sirgûn, geh asimilasyon, geh kuştin, geh her sêyan hevre ya dudiyan hevre tim icra dike. Yani sedemê ku yani mesela vê Şark Islahat Planî derxistin kare yani sedem hereketa Şêx Said bûye yani yani piştî Erê. derketiye. Sedem evet çik hedef Kurdin. Hedef Kurdin. Hedef Kurdin. Mesela hedef Ermeninin, hedef Lazlı'nın, hedef Pomaklı'nın, hedef Kafkaslı'nın, Çerkezli'nin. Erê. Hedef Kurdin. Erê raporê wan de jî li gor wî ev kiriye yani Kurda Devlet çi dike? Devlet karekî dide evkî Abdülhalik Renda. Ji Abdülhalik Renda re dibe ev Kastamonu milletvekiliye dura dibe serokê meclisê Abdülhalik Renda tere Kurdistanê digere yani Kurdistana Bakur digere tê raporekî dide Mustafa Kemal. Lê Mustafa Kemal tiştekî balkêş heye Mustafa Renda di rapora xwe da du tiştan qebûl dike. Yek hejmara Kurdan qebûl dike, gerçî kêm e, lê dibe ew qas Kurd hene. Yê duyemîn dibe ev bajarana bajarê Kurdan e. Yani him hudûdê Kurdistanê kifş dike, him hebûna Kurdan qebûl dike. Lê dibe va hebûna ki heye em vay çawa ji holê rakin. İcar tedbirê wisa dibêje. Kurdan ji holê rakin. Ev yek. Yê duyemîn Cemil Uybadın e. Cemil Uybadın wezaretê navxwe ye yani dahiliye vekili dibin. Ev ji raporekî hazir dike ji bo Kurdan. Evet. Rapora sêyemîn ya İsmet Paşa'ya İsmet ev ji raporekî hazir dike. Fevzi Yek ji Çakmak û rapora Celal Bayar jî tune di van tişta de. He? Fevzi Çakmak û Celal İşte Bayar. dibêjim Ha, evet. ya çaremîn jî ya Fevzi Çakmak. Van her çar raporana ew ki. Dewletê re dibêjin kî em sê enstrûmanan eger bişuxulînin kurdeyatiyê ji holê radikin. Çi ne van sê ewik enstrûman? Ya yekemîn îskan sürgün e. Kurda ji ciyê warê wan Herê ji ciyê warê wan derxînin û nav gelê Tirk da bela bikin. Bela bikin. Gerek ciyêk me bela kir ji sedî da 50 pênce nine pênc. Sedî da pênc zêdetir nebe. Wisa bela bikin. Yani İttihat Terakki jî wisa gotiye İttihat Terakki sedî de 10 qebûl kiriye. Kemalîstan sedî da pênc qebûl kiriye. Daha xirab. Ew şûneyek vala bûne jî ji wan jî ew Tirkiyek ji Balkanan hatine wan bi cî bikin. Bi cî bikin. Ew yek. Yê duyemîn Kurda bibin li Kurdistanê bi cî bikin, Kurda jî li Xerbê. Yê duyemîn eğer Kurdan serhildanek çêkir an neketin serê me em dikarin wan ji holê rakin, qir bikin. Yani jenosîd. Çek jenosîd li Vana gişt rapora de hene yani. Herê li Pontusan kirin, li Ermeniyan kirin, li Kurdan kirin. Em carek din, carek din, carek din jî dikarin li Kurdan bikin. Yê sêyemîn dê asîmîlasyon. Asîmîlasyon pêvajoyek dûr û dirêj e. Hîn jî dewam dike. Herê. Ew ji xwe netîceyê wî tu demek din da nikarî bigirî. Herê. Piştî van rapora ji ber wî jî tedbîrê ew yekê asîmîlasyonê û vasitayê asîmîlasyonê gora demekî dûr û dirêj çêdibin û tên karanîn. Îcar van her çar raporek min got, van her çar rapora didin hikûmatê wê wextê Başvekil İsmet Paşa ye, Reîsî Cumhur Mustafa Kemal e û vana çar kesan tayin dikin. Yek Abdulhalik Renda, yek Cemil Uybadın, yek Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt, yek jî bi navê Ewikê Genel Kurmayê Kazım Orbay. Kazım Orbay. Kazım Orbay. Van her çarana rûdinin raporekî hazır dikin. Ew ka icra vekil heyetî dibên yani Bakanlar Kurulu bi Tirkî niha ew ka ve ew 8 Eylülê sala 1965 da vê biryara digirin. Yani ew biryar dayîn na ew Şark Islahat Planiyê 8 Eylülê ye. Hinek dibin 24 Eylülê ne mühim e. Abbasi. Biryar heştan da tê girtin. Yani Bakanlar Kurulu bana ew dike. Evet. Bana tayin dike. Evet. Hundur du hefte û nîvan da vana dişuxulin rapora xwe hazir dikin didin hikûmatê hikûmat vay qebûl dike va jî 24 Eylülê ye. Rapor dayîn jî 24 Eylülê ye. Evet, aha. Yani, yani 8 Eylülê da wan Erê, erê, erê. Karî didin dest wan 24 Eylülê da jî rapor tên nivîsan. Erê. Ya van rapora Kek Osman ez tişkî bêjim. Ev ya çi bû? Ev ya qanûn bû reşar qisna? Na qanûn ne. Ne qanûn ne, ne kararname ye, ne yönetmeliği ye. Tiştekî taybet e va. Yani biryar e va. Biryar e. Biryara dewletê ye. Mesela niha hîn jî em bên dewlet ew çi Milli Güvenlik Kurulu artık dicivî biryaran digre û teklîfî de hikûmatê dike divê vana bînin cî dibê. Şark ıslahat planı hiç tiştekî wisa ye. Ne qanûne ne ew ne ne qanûne ne yönetmeliye ne Xeta xeta sor ya dewletê yani tiştê. Lê lê li ser qanûnê ye jî li ser anayasayê jî li ser her tiştî ye jî. Wek milli wek qerarên Milli Güvenlik Kurulu. Evet, yani tiştekî wisa ye. Wek deve quşî dibin ya ya ne deve ye ne çûçe çûçik ye. Lê tiştekî taybet e. Niha tevê ewikê 28 maddeyê xwe hene. Erê 28 madde hene. Lê derbasî madeya bibin. Na madde yek me yani mijara me ra ewik dike ez behsa wan dikim. Ew ê dinan ser babetê din in. Yani ser memurê wê karî çawa dişuxulin, demir yolî çawa çêdibin, karayolî çawa çêdibin, qereqol çawa çêdibin. Ev tiştê wisa jî hene. Lê ser asîmîlasyonê tiştê herî balkêş ew e kî ew ke madda 13 14 Madda çardan carê pir muhîm e. Madda çardan dibe ki Kürtçe konuşanların cezalandırılması. Erê. Niha bi Kurdî tê werin cezakirin. Îca yek Kurdî xeberdan dê cezayê bidin wan. Tiştê ki balkêş e vir de kî Kurdî xeber de xerîta Kurdistanê derketiye. Vê madda de dewlet Kurdistanê îtiraf dike. Bifkire ez dixwînim duêm aslen Türk olup ji xwe Kurdan Tirk dihesibînin. Madde çarda madde çarda ye ne wisa? Çarda herê. Aslen Türk olan erê. Aslen Türk olup Kürtlüğe mağlup olmaya. Erê. Başlayan berveçi ati yani aşağıdaki Malatya, Elaziz, Diyarbakır. Bajarên Kurdistanê giş dijmêre. Müsaade ke Bitlis, Van, Muş, Urfa, Ergani, Xozat, Erciş, Adilcevat, Ahlat, Palu, Çarsancak, Çemişgezek, Ovacık, Hısn-ı Mansur yani Adıyaman, Behisni yani Besni, Arga yani Akçadağ, Hekimhan, Birecik, Çermik, vilayet ve kaza merkezlerinde, hükümet ve devlet dairelerinde, sair müessesat ve teşkilatta, mekteplerde, çarşı ve pazarlarda Türkçeden mada lisan kullananlara ceza verilir. Erê. De niha vir de ew bajarı bajar û bajarokek me xwendin çi ye xerîta Kurdistanê derdixîne. Erê. Va îtirafa dewletê ye. Erê. Yani dijî me maddek danîne lê di wê maddê de jî me qebûl dikin. Tiştek gelek balkêş e. Di li van deverana de kît Kurdî di dairan de ewkan de sûkê de çarşî bazarê de kî xeber bide Kurdî ceza tê dayîn. Tenê neketine nava malê. Nava malê de tu bi dizî dikarî zimanê xwe biaxifî. Li li cihên resmî, li cihên Kontrola wî mimkun nine. Kontrola wî mimkun nine. Îcar madda pazdan Erê. Dibe ki aslen Türk olan fakat Kürtlüğe temessül etmek üzere yani me meyletmek üzere bulunan mevkide ve Siirt, Mardin ve Savur'da bura tiştek taybete ahalisi Arapça konuşan yani Siirt, Mardin ve Savur Arapları içinde var bu. Erê. Tenine Kurdin. Konuşan mahallerde Türk ocakları ve mektep açılması. Evet. Çiye divê mektebên Tirkan û Türk ocakları ew ew kek civak civatek ew ke taybet nijadperest pereste ew nijadperestiyê em bi vî awayî bikin Kurdistanê. Vana damezrînin ve bilhassa her türlü fedakarlık iktihsam olunarak yani fedakarî çêbikin mükemmel kız mektepleri. Yani Dibistanên keçika ve keça lê mükemmel çê mükemmele melektiya wî yani Tirkîtiyê gelek baş fêr bibin. Fêrkirin bidin. Erê, bidin fêrkirin, erê. He, bidin fêrkirin ki evan mektebin evha çê tesis ve kızların mektepleri rağbetlerine ra, sururi nam tanzimi olunur. Yani böyle geçen Hevesdar bikin kî biçin wan mekteban lê pir caran bi zorê ji xwe qeyd kirine. Ew mektebên ji bo keçan çik dibe eger keç tirkî fêr bibin ku wexta bûn dayika zarokan Zarokên wan jî tirkî ji diya xwe tirkî fêr dibin. Heta ji bo wê maddekî din heye dibê tev subayên tirk bira keçên kurd bihewînin, bizewicin pê re kî keçên tirk hî fêrî tirkî bibin û zarê ji wan bûn jî bibin tirk. Yani wî jî ew wî jî pêşniyar dikin. Û di vê madde de hevok din heye, ev hevoka taybet e derheq Dêrsimê ye. Divê hasreten Dêrsim tercîhan ve müstacelen yani pir bi lez û bez leylî îptidailer yani akşam ilkokulları. Leyli yat, ya, geceye. Osman tu bi Türkiye kem dixwînî ez fehm nakim tu. Ver digerim Leyli ya şevê ye. Şevê şevê yani ev yatılı dibine. Açılmak suretiyle Kürtlüğe karışmaktan bir an evvel kurtarılmalıdır. Yani Dêrsimê jî bi taybetî ji Kurdeyatiyê vebiqetînin, bi çi away bi mektebên Yatılı okula ya mektebê şey. Yê ama kîjan mekteb? Yê îptidayî yani ilkokul. Yatılı ilkokulan em çêkin zariyên Dêrsim yan bila biçin. Ev ya da madda 17 de ye. He? Di madde 17 de ye ne wisa? Na na madde 15 hevoka dawiyê ye. Hevokek jî erê. Hevoka dawiyê ye. Bi vî awayî em Dêrsim yan ji Kurdeyatiyê veqetin. Erê. Ji Kurdatiyê Kurdeyatiyê dûr bixînin. Erê. Ê li vir ên ser asîmîlasyonê hene wekî din madên din êkî asîmîlasyonê Yekî din wekî din jî tune ye. Ama li vir bala min kişand madda 80 gelek tund û ew ke. Divê maddeya 80. Dibêje çi? Dibêje Ew ne ne aîdî ew kê ye? Ne madde 80 erê ew bo kamçûlê maddeke ne ji bo asîmîlasyon tesîra asîmîlasyonê tune lê di wir de tiştekî wisa heye kî yanî Huquqa navnetewî vay qebûl nake. Gor huquqa pozîtîf, gor huquqa navnetewî, gor huquqa modern kî çi sûcî bike sûcdar ew e ceza xwe ew dikişîne. Lê ew çi gotine? Wana jî dibin kî. Me di hereketa 25an de dewletê gelek zerar dî, 50 milyon dirav pere xerc kiriye me dibê. Van pera ji Kurdan. Sebebê wî Kurd in dibê. Kurdan bûn, Kurdan îsyan nekirina va nebû. Divê ew devera ki îsyan çêbûye, ew herêma ki îsyan çêbûye, ji ji gelê wê herêmê bigirin divê. Ji wan pera bigirin û Niha di wê wê herêmê de hinek kes qe neketine navê serhildanê. Hinek kes dijî wê serhildanê bûne. Lê vê ferqa ji holê radike kî heye ser di wê herêmê de, kî dije, kîjan Kurd dijî, ji giştîkan divê vê qamçûla bigirin. Va tiştekî bêhiqûqî ye, hiqûqa navnetewî hiqûqa pozîtîf de tiştekî cihê vay tune ye. Lê cihê vay ew ke na em mesela difikirin ew kê jî sala 1942 de wexta varlık vergisi derdikeve ew jî tiştekî bêqanûnî bû. Derheq pirê wan ewk bûn Cihû bûn, Ermenî bûn û Rûm bûn. Cihû û Rûm zêdetir bûn tabî. Derheq wan derket cezayê wisa naqdî ji wan re çêbû kî mal û milkê wan tev dewletê dest da ser û va mal û milka dan zengînên Tirkan. Min pirtûka xwe da ew kê da Sürgün İskan Qîm pirtûkê da navê wî wisa danî Sermayenin Türkleştirilmesi. Yani insanê me bi asimilasyonê dikin Tirk, sermaya wan jî bi vî awayî kirin Tirk. Erê. Yani madde heştan ji ber wî ew ke tiştekî balkêşekî di hiqûqa navnetewî de, di hiqûqa pozîtîf de cihê wî tune ye. Yani tu hiqûqekî modern vay nikare biparêze. Erê. Balkêş e em bêjin mesela Madde di dijî umûmî mufetîşlik dibin ya wek îro em bêjin olağanüstü walî yan çi em bêjin. Ew jî heya sala 1948 dewam kiriye lê meriv kare bêje heya îro jî dewam kiriye yanî Niha ew umûmî mufetîşlik tabi ew îdare şeklî ye yanî neketim wê mijarê. Yani ama taybetî Ew aslında qanûna wî 1480 dewam dike qanûna wî 52 de radibe. Bawakî din dikeve. Ha, daha dereng radibe qanûna. Ê piştî wî jî sıkı yönetim derketiye yani örfî idare dibêjin. Erê, tiştê wer pir derket. Olağanüstü bölge hal olağanüstü hal bölge valî divên. Tiştê wisa derketin niha qararnameyên taybet derdikevin. Yani bi avakî demokratîk bi avakî hiqûqî Va gela ewk nebîye, nahatiye îdarekirin. Em dikarin bibêjin kî Kurdistanê de di vê sedsala dawiyê de 60 salî bi hiqûqa îstisnayî hatiye îdarekirin. Van 60 salên dawî. Yani hiqûq jî tune ye. Yani gora vicdan û zanîn û îmkana yek dewlet îdare kirine gora van hêjayiyê wan Kurd hatine îdare kirin. Ji ber vî jî em yani ewika wan ew êşana zêde ne lê ew ê asîmîlasyon merî naêşe tê de. Kuştin tune, ewik tune car caran lêdan hebî jî sirgûn tune ama tu roj bi roj fena qeşa kiçer ber tavê dihelê hêdî hêdî diqede. Asîmîlasyon fena xeşa ber tavê ye. Hêdî hêdî ew ê dire. Salî berê em 100 salî berê em kirin hemêza asîmîlasyonê di wê hembêza asîmîlasyonê de em hêdî hêdî can didin. Wekî din madeyên din hene ku em ê balkêş ku hawê ez zanim madeyên asîmîlasyonê 13, 14, 16 û 17 ne wisa? Vana ne yani yê ser ziman in. Mektebên taybet bi wê îdare damezrînin. Piştî wî tabii niha va destpêkê de mesela köy enstitüleri çêkirin. Erê em ê vana di bernama bê de behs bikin yani. He, vana ji bo wî gor vê esasa Şark Islahat Planiyê hatin damezrandin. Mesela kız öğretmen okulları yahut öğretmen okulları. Erê. İlk öğretmen okulları. Navê wan ev e, navê wanî taybet ev e, ji ber wî Tirkî dibêmez. Vana jî axtak hatin damezrandin ew ke mesela em bibên di mintiqayê me de ewka li Axçedagê ji bo mamesta mamoste gihîştinê ew hebû. Mektebek hebû. Bi sedan bi hezaran kes li wê fêrî Kemalîzmê bûn. Türk jî fêrî wî tiştê bûn. Û ew zariyên malbatên feqîr diwirin wan deran dikirin mamoste, lê wexta dibûn mamoste dibûn kemalîst, mamosteyê kemalîstiyê. Û vedigeriyan dihatin gundê xwe de yan cîranê gundê xwe de zaroyê Kurd dikirin kemalîst. Digotin hûn ne Tirk in, hûn Kurd in, ne Kurd in, hûn Tirk in. İşte Atatürk xilaskarên me ye, Atatürk mezinê me ye, bavê me ye, Xwedê me ye. Wisa bi me hukrin da. Dura qil ev mektebek din çêkirin. Kız sanat okulu, kız sanat okulu. Kek Osman, niha heftiya bê mijara me sahayên asîmîlasyonê ne, em ê vana Ev tiştekî din ha. Va burada hewceyekî em bibêjin. Ê bêjin, tamam bêjin. Em serbest in. Niha kız sanat okulu dibên. Yani boy huneriyê durûne, neqişe, xalîdiye, kilimin, tiştê wer lê van mektebana pirê wan ew bûn yani şev li wir diman ew xwendekarên wan hutî tirkitiyê dikirin bûn tirk. Pirê wan e nas dikim çik Xarpıtê de him ev mekteba hebû him mekteba ew ka hebû dibistana mamostayan hebû. Sıdıqa Aware jî ew ka xwe da nivîsiya bû bîranînê xwe da. Ew ê ji wê derketin em dizanin çawa bû. Kek Osman, eger yani eger em li madeyên Şark Islahatê wekî din tune be, ez dixwazim li ser rapora jî pirsekî ji te bikim, raporekî dane. Na madey derheq asîmîlasyonê vanane Şark Islahat Planî bi xwe girîng e ji bo jiyana Kurdan da cîkî gelek girîng digire. Lê boy asîmîlasyonê van madeyek me got ser ziman ew in xêr ji wan tune in. Lê madey ew kan tu dibê raporên Na na min xwest bêjim ku te behsa te destpêkê de behsa hinek rapora kir a Abdulhafîk Renda rapor û nizanim vana îja li kitêba te ez piçek pesnê kitêba te jî bidim asîmîlasyon mirina bêdeng temaşevanên me heger bixwazin bikirin ji weşanên deng yan jî li ser înternetê hema di Googleê de jî binivîsîn dertê. Meriv wexta dikire di sê roja de tê destê digihîje me. Di vir de te behs kiriye bi sedan rapor hatine nivîsandin heya îro jî em bêjin partî nivîsîne, SHP sala notî nivîsiye, nizanim Refahê sala notî nivîsiye, ê çizanim însan hakları örgütleri hene, nizanim TÜSİAD nivîsiye, nizanim gelek kes nivîsîne raporên wisa ew kirine. Tê van rapora yanî sinirekî yan jî astengekî ji bo van rapora hene yanî di van sed sala de ewqas rapor li ser Kurda hatiye nivîsandin. Yanî ev rapor hebûna Kurda qebûl dikin, nakin, heq didin Kurda yan nadin, yan jî tê de madeyên bi dizî jî hene, tunin. Niha raporên herî balkêş ya yekemîn ya Abdulhalîk Renda ye me got. Yanî bi emra dewletê tê nivîsandin. Raporek bi dewletê wezîfe daye kesan hatine nivîsandin. Hinek jî ya hinek quruman jî bi xwe nivîsîne lê dane dewletê. Gotine em ser pirsgirêka Kurdan ewha dîtinên me ewha ne. Ser vana çiqas bûne 73 rapor hene pirtûka min de. Yani zêdetir hene aslında ji 73 zêdetir in. Deva 73 tane gelek balkêş in. Vana ji van 73yana yek ji wan dere 72 tene li ser esasekî qebûl kiriye ev li ser wî esasî ji bo Kurdan hinek maf û wekhevî xwestine. Çi ye ew esas? Ew esas ew e kî dibe gerek sînorê Tirkiyê hilneşî. Sînorê Tirkiyê neguhere yanî. Neyguhartin. Ê sînorê Tirkiyê şûna xwe bimîne pirsgirêka me hal nabe. Çik pirsgirêka me pirsgirêka Kurdan ne, pirsgirêka Kurdistanê ye. Ê ji xwe wexta wî ya çêbe heqê Kurdan mafê Kurdan nayê dayîn. Kurdistan parçe bû ji ber wî problem derket. Erê. Yani Kurdistan parçe nebûna problemek ev hatine problema Kurdan tune problema Kurdistanê heye aslında problem bi şexsan veya bi neteve mêze bikin em dikarin bibên problema Tirkan heye. Tirkî nebûne Tirk. Erê yanî ana em carna di minaqeşeyên Kurdan de derbas dibin dibên pirsa Kurd. Yani em em wek pirsa Kurd nabînin ku em heqê xwe dixwazin doza xwe dixwazin. Ew pirsa Kurdistanê. Ew pirsa wan e yani. Niha ser vay ser vê ewka divê Yekîtiya Tirkiyeyê de bira Kurd jî xwedî hinek xwedî maf bin fena Tirka yê en demokrat wisa dibe yê pir demokrat nine jî dê hinek mafan bira em bidinê. Mesela boy zimanê min, boy nasnama min kes ew nake. Nabêje kî hûn Kurd in di Kurdistanê de dijîn. Navê welatê te Kurdistan e, navê gelê te jî Kurd e. Erê. Yani evana di raporên nû de jî wisa ne lê lê li berê jî dibêje Tirkiye'nin birliği içinde yani. Tim giştikan da. Mesela rapora herî herî demokrat, rapora herî demokrat ya evkeye Bülent Tanör'e, Profesör Bülent Tanör. Bülent Tanör mamosteyê min bû fakülteyê de. Erê. Bülent Tanör jî mesela ew behsa Kurdan dike, behsa zimanê Kurdan dike, behsa di ciyê xwe de dikare xwe îdare bike dibê yani yerinde yönetim dibên ya. Erê. Vana tîne lê ew jî dibe gerek di nav hudûdê Tirkiyeyê de vana çareser bibin. Tabii düşman wê wer bêje yani Türk wê wer bêje devleta Türk wê wer bêje yani. Me got ew raporek xêrcî raporekî ew xêrcî rapor tek raporek ew jî pênc akademîsyenê Almanyayê li ser ziman li ser. Etnîk îxtilafan, li ser siyasî îxtilafan yani pispor pênc akademisyen û min me şeş kesan raporek nivîsî me va rapora hem da ewikên devletê yani ji Genelkurmay Meclisê, grup başkanıyan, serokên partiyan giştikan re meşand. Meşand Yekitiya Ewropayê, meşand boy Almanya yani kîjan kurum ser vî îşa têkiliya xwe heye ya fikra xwe heye me giştikan re şand û me tev rêxistinê Kurdan re jî şandin. Erê. Yani tu yek me derva nehişt yê legal illegal giştikan re meşand. Lê mixabin ez vay jî bibêjim wê raporê da vay dibêje dibê yekcar meriv nikare kî qedera Kurdekî Kurdan di hundir çemberekî de bifetisîne. Erê. Ev biryara Kurdan e. Kurd çawa bixwazin wisa dikin. Lê ji bo wê di sê gav gerek bên gavtin. Çi ne vana nasnama Kurdan e. Kurd nasnam. Welatê Kurdan gerek bê naskirin û parçebûna wê bê qebûlkirin. Gava duduyan di warê perwerdebûnê de bi zimanê xwe perwerde bibe. Warê sisiyan bi navê xwe bikare meclîsê de xwe temsîl bike. Kek Osman yanî vana giş ê serbixwe yan jî sazî û ne ya dewlet bi xwe raporekî xwe ji bo Kurdan nivîsî heye niha. Ya partî bûne ya sazî bûne yan jî kesîsayetên serbixwe bûne yanî dewlet bi xwe tişkî wer nivîsî heye niha raporekî wisa. Rapor pir yê devletê ne ji xwe. Ya ma devlet daye bi wan nivîsandin yan wek resmî îdeolojî. Niha niha ez çi bibêjim yek ji evkê re bibêje kî em bibên Mehmed Alî re bibêje raporekî binivîs Mehmed Alî gora Nêrina pakê dinivîse. Mesela TÜSİAD'ê dewlet jê re gotiye binivîsîne yanî mîsal. Dewletê gotiye binivîsîne ji TÜSİAD'ê re. Kê re? Mesela ji TÜSİAD em bêjin. TÜSİAD dinivîsand berê. Mesela wan bi xwe Niha niha TÜSİAD dewletê ne lê otokontrola xwe kiriye TÜSİAD'ê. Ha li serê war kiriye. Wexta dinivîse dewletê ji xwe dûr naxîne. Çik dewleta wî ye. Erê. Otokontrola xwe çêdike lê gora Cemîl Uybad'ın pir demokratîk nivîsiye. Ev tiştekî din. Lê ev nayê wî manê kî pirsgirêka Kurdan di temelê de bi rastî haniye olê. Ev ne. Na. Mesela ez tiştekî bibêjim va anekdoteke va ev yek Bülent Taner anayasa profesörü ye. Erê. Wexta ez sınıfa yekemîn de bûm hukukê de dihat dersa me wextê va doktor asistan bû. Doktora xwe jî li Yugoslavyayê çêkiriye. Macir bû eslî. Na na Tirkiye li Yugoslavyayê de ew federal devlet û ya Yugoslavya. Ser federal sîstemê doktora xwe çêkiribû. Ya Yugoslavya berê. He. Yani ji ber vê doktora xwe da netîce de diwê kî va federal sîstem nebûna û karizma Tito jî tevê nebûna ew Yugoslavya bi hev nedigirt. Hildişiya. Nitekim du ra jî hilşiya. Du Tito. Hilşiya. Na bo wî digot devletekî de eğer problemên netewî hene se di wî devletî de federasyon çareser bûne. Îcar min jê pirsî. Min got Tirkiyeyê de meriv çawa dikare bibêje. Got Tirkiyeyê de çi min got Kurd hene. Qebûl nake tabii. Got dışarıda konuşalım. Yani nekariya mêrik hewk bike de Bersiv bide. Sınıfê da. İcar li dermek hev dît got bunlar tehlikeli şeyler dikkatli ol. Pirsa wî ji min re va bû. Yani yê en demokrat işte va bû. Erê pirs ê were îro jî derdikevin meriv dibîne yani gare gelek tişta dibêjî wexta gotin tê Kî çi dibe bira bibe di nav Yekîtiya Tirkiyeyê de me dihesibînin. Kes min Hewlêrê re girê nade. Kes min Sinê re girê nade. Kes min Mehabadê re girê nade. Dibêje Kes min Kobanê re girê nade. Divê tu Anqarayê ve girêdayî. Erê. Erê, rapor û Şark Îslahat Planî bi vî awî. Tişkî em lê zêde bikin heye kek Osman wekî din tiştê ku min ji bîr kir yan jî Wallahî yan jî te tu zan dixwazî bêjî. Na vê gava hîn du programê me din hebin. Ê baş e ez ji te tişkî wisa bipirsim pirsên xwendevana jî temaşevana jî heye. Ez ji te tişkî wisa bipirsim yanî em tabî behsa Bakurê Kurdistanê dikin. Ev pêvajoya asîmîlasyonê li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye kiriye. Gelo yanî em bêjin li perçên din yên Kurdistanê jî tiştên wisa rû dabûn yanî hebûn tiştên wisa jî piştî Projeyên taybet tune bûn. Tune bûn. Ji bo asîmîlasyonê. Sûriyeyê de Arap kemerik digotin. Kemera Erebî hebû. Hizam Hizam Ereb digotin. Demografiya wir biguherin. Îro jî wê de demografî digihartin. Û pirê Kurd bê ewik man. Navê çi ye? Bê nasname nasname man. Ji ber wî kar dîtin zehmet bû, xwendin zehmet bû, zewac zehmet bû. Ji xwe nikaribûn biçûna mektebê jî. Ya nedikariya. Yani yani ev nüfus kim lê taybetî bi taybetî parçeyê dinan de mesela Saddam êrişî Ewikê dikir. Beriya wî Qasim yahut Abdulkerîm Qasim yê dû wî re ev Baas çî gişt êrişî Ewikê dikirin. Şoreşa Kurda Kurdistanê dikirin. Bombe dihavitin gund, gund dişewitandin, însan dikuştin. Lê radyoya Baxdadê kurmancî digot. Program çê dikir. Yani problemê wan ev nebû. Problemê wan nedigotin Kurd tune. Digot Kurd heye lê gerek Kurd bi min va girêdayî be. Bi rejima min va girêdayî be. Îran jî wisa bû. Şah îşkence kirin dida, însan dikuştin, şer dikir tev Kurdan, lê radyoya Tehranê, radyoya Kirmanşahê Kurdî weşan dikir. Yanî tabî li wan dera jî Kurd mafê xwe negirtine ji bilî Başûr, hinek guhertin çêbûne lê Asîmîlasyonekî wiha tund ku Kurdan Na yani asîmîlasyon projekî wisa tune rakin tune bû. Projekî wisa dest wan dewletan da tune bû. Weka Tirkiye ku li serê Kurdan anîne. Erê. Bi rastî me çi kiribû? Me plan kiribû ku em hem bername saetekî çêkin. Way bername bûbû saet û 10 deqe. Kam binêrin hela pirsên xwendevana hene em wana jî şîrove bikin. Qasim Ergün dîsa nivîsiye, dibê silav û rêz. Pirsek min ji Kekê Osman, gelo di dema damezrandina Cumhuriyetê de serok eşîrên Kurd yên ku piştgiriya Mustafa Kemal û hevalên wî kirin, piştre dewletê mal û milkên Ermeniya danê wan, dane wan yan na? Dibê yanî malê Ermeniyan daye wan na? Gelo dikare şîrove bike? Naha. Ev ne mijara asîmîlasyonê ye lê. Na mijara asîmîlasyonê ne lê ez ewkê bibêm. Erê. Ez berê çavkanîkî bibêjim. Malên Ermeniyan çiqas dewletê dest daye ser di bîranînê Talat Paşa de hene. Erê. Yanî wê pirtûkê bibînin ew min çiqa aş heye, çiqa zevî hene, çiqa baxçe hene, çiqa mal û milk heye giştî di wir de hatiye nivîsandin. Cumhuriyetê tiştekî balkêş heye, haya kesî yahut haya hinek kesî bi vay heye. Wexta ew kê de fîîlen ewka tenkîla Ermeniya 24 Nîsanê ye. Fîîlen. Huquqen Mayisê de ye. Mayisê de qerarnamek derdikeve. Erê. Di wê qerarnamê de işte tenkîl û ewka wan tehcîra wan emir didin û mal û milkê wan di wê dibe malê dewletê. Yanê nawe yê şexsan dibe yê dewletê. Piştre ki dewlet hilşiya Osmanî, Cumhuriyet çêbû, meclîsa yekemîn de mebûsê Kurd jî tevê û pêşgirtiya wan jî ikinci grup dibêjin Hüseyin Avni Ulaş Kurdek e. Hüseyin Avni Ulaş dike ew kî tînin qanûnekî pêşniyar dikin. Dibin kî ew mal û milkê Ermeniyan ki dewletê dest daye ser bira hundir ev Ermeniyek şiva vegeriyan hatin ew pêvendiya xwe tev wî mal û milkî îspat kirin se ew mal û milkana gerek bidin wan. Bidin Ermeniyan dîsa. Herê. Çik malê wan e divê. Va qanûna tê qebûlkirin. Kurt û kurtasî yan jî somut dane Kurda jî yanî muheqeq heye niha tiştekî wisa. Va boy Ermeniyan va qanûna tê qebûlkirin. Erê. Meclis ki fesih dibe Meclisa yekemîn fesih dibe. Mustafa Kemal fesih dike. Meclisa duyemîn de qanûna duyemîn ew e ki wê qanûna meclisa yekemîn ki qebûl kiriye wê radikin cardin sîstema Îttîhat Terakkiyê tînin cî. Yani mal û milkê ewikê dewletê rane. Dewletê dikirin. Niha tiştek heye dibin ki işte ağay Kurdan, begê Kurdan, mîrê Kurdan mal û milkê Ermeniya zaft kirin giştî girtin. Mal û milk yê dewletê bû, ne yê Kurdan bû, ne yê Ermeniya bû, ne yê Zazan bû, ne yê ew yê kesî yê Tirkan jî nebû. Mal û milk yê dewletê bû. Wexta dewletê ya mal û milkê wan î zêdetir li Evikê bûn. Anadoliya Rojhela Rojava bû. Mesela em bibên li Adanayê bû. Mesela Cavit Oral Dura baxantî jî kir. Mesela va Eskîşehîr rê da işte zemankî serokatiya MHP jî dikir li wê derê da. Navê wî çi bû? Vana zengînê dewletê ne. Dewletê mal û milkê filan wê derê dan vana. Lê li ewikê li Kurdistanê da Ji axa û begê Kurdan re jî ditirsiya dewlet. Nedixwast bibin xwedî quwet. Yanî wexta piştî serhildanan en zêde qas gel axa û begê ew kî ew kî tev dewletê bûn jî ew zerar dîn. Dewletê heta 45an mal û milkê Ermeniyan di teserrufa xwe de hişt. Ha mimkün e tu herî li Bismilê de zeviyekî bajoy xebera dewletê tune tu xwe re dajoy dixwî de ev tiştekî din. Ama na nebûye milkiyeta te. 45an de çiftçiyi topraklandırma kanunu derket. Erê. Gor wê qanûnê ew gelekî bê erdin serê meriv 10 donim eraziyên filan bela kir. Dewletê bela kir. Sala çenda bû te got? 45 heta 52 duyan. Eraziyên Ermeniyan yani tu dibêjî. Her erê Ermen çi ev malê dewletê bû ya xezîne malı dibe. Devlet dest danî. Metruke terk edilmiş mal yani. Erê. Envali metruke ya navê wî. Envali metruke di tasarrufa dewletê da bû. Dewletê gor çiftçiyi topraklandırma kanuni ew kesek xudî erd ninin serê meriv ne serê aile serê meriv 10 donum. Serê merivê. Herê serê meriv 10 donum erazî da. Ew eraziya yê kê bû? Ew ê tasarrufa dewletê de yê Ermeniya bû. Yê Ermeniya bû. Bi vî awî van eraziya dane Kurda jî. Kurd, Türk kiştik yek bê erdin, yek bê erdin. Ama ew ki qebûl kusa heye ki çek Ermeni ji wê derketine axa û begê Kurdan dest dane ser wisa nine. Ermeni hinkî derneketine dewletê de dest daye ser. Keke tasarrufa devletê. Yani devlet daye yani Kurda tu dibê yani bi zorê neçê ji Ermeniya. Na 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 na. Yani Kurda bi zorê zêr û perê wan girtine. Giştiyan ne yani hinek Kurdan. Pir Kurdan jî parastine ev. Yani va mijara ew xas e. Ew birêz Qasim Ergün Enval Metruke diye pirtûkek heye. Pirtûkek zanyarî ye û gelek hêja ye. Vê pirtûkê peyda bike bixwîne gelek baş dibe. Ê baş e. Pirsekî din Mustafa Akış, mamoste ez karim tiştekî bipirsim. Tevlîbûna Ewropayê di nîjadperestiyê de çi ye? Yanî dixwaze bêje ku nîjadperestiya dema Îttîhat û Terekî a Tirka wan de Türk jî ya Ewropî jî rola wan hebûye tune bûye viya dibêje. Di asîmîlasyonê de ne. Lê Vela ew îdeolojiya ku girtine yanî. Ha îdeolojiya girtine ji Ewropayê hatiye ji xwe. Ji Ewropayê hatiye. Ji Ewropayê hatiye. Yani bi awa ku bingehê wî zêdetir Parîs e. Erê. Zêdetir Parîs e. Lê wekî din jî ji Qibris, Qirmê û Kafkasyayê jî hatiye. Yani ew nejadperestî ji Ewropayê, ji Afrîkayê natiye, ji Asyayê natiye. Ji Ewropayê hatiye. Ê baş e, pirsekî din. Pirsekî şoreş hebû. Şoreş pirse dibê li ser paşnavên Tirkî rapor hene û kengî? Yanî soyadî paşnava raporekî taybet ji bo vî hatiye çêkirin yan? Raporek taybet bo wî tune, qanûnek taybet bo wî heye. Ha, erê. Soyadı qanûnî di pirtûkê de me ew jî nivîsiyay. Soyadı qanûnî enstrûmanekî ewikê ye. Asîmîlasyonê ye. Mesela eğer qanûna soyadê derneketana navê min Osman Süleyman bû. Erê. Dizaniyan ki Osman kurê Süleyman e. Erê, yani ev ya tabii ji bo Türk, ji bo Türka jî derbas dibe. He, va qanûna ki derxistin ez ji koka xwe qetiyam. Erê. Aydın, Aydın tiştekî bê mane ye. Erê. Yani di aila min da di cisnê min da di aila min da Aydın navê Aydın jî tune pirsa Aydın jî qet derbas nebûye. Na. Erê. Lê qanûn taybet derxistine bi ê qanûna taybet ez ji koka xwe qetiya me. Ê niha di wan rapora de behsa vî jî hatiye kirin. Yanî gerçî ev ya înkilab bên Atatürk behs dikin ki ew yek ji wan e. Yanî îlke ve înkilab dibêjin soyadê qanûnî jî yek ji wan e. Peki soyad gor soyadê qanûnî soyadê Atatürk çi ye? Elî Riza. Bavê wî Elî Riza ye. Bavê wî Elî Riza ye. Çi ye? Çi dibe? Na soyadiya wî çi ye? Erê ewî Atatürk ye tamam. Na beriya Atatürk soyadekî din didinê bir bir. Bir ew yekem e yani. Herê bir didinê demekî dûra na kêf kêfa wî pê re nayê vedigerînin Atatürk dikin. Erê yani yekî qanûna wî de heye çi taybet qanûn derxistine soyadiya evkê Atatürk vegere bir be xêr ji wî jî kes vay neşixulîne. Baş e ez jî tişkî bêjim kek Osman dibê Atatürk yani Tirkîtî eqwa ketiye rihê wî ku navê xwe yê Kemal jî qebûl nekiriye. Navê xwe di cuzdanê de pêşiyê Kemal bûye, piştre kurtî guhertiye çimakî erebî ye Kamal kiriye Kamal. Berî çend roja di televizyona Tirka de nîqaşek hebû, profesorek wan behs kir, ez jî nizanim, min jî wiya jî berê nebihîstibû. Yanî navê xwe kiriye Kemal di ewkê de. Ya ez wî alî de ew problema min nine. Erê na me na na. Fakat em naçin wir. Fakat e kirinê wî muhîm in ji derheq Kurda de çi kiriye wî bizanin ew muhîm in. Erê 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 yanî ez dibêjim te gotiye na paşnavî bîr bîye nizam çi bîye. Navê xwe jî hez nekiriye yanî ez wî min xwest wî wek ak bêjim yanî. Ji navê xwe jî hez nekiriye. Atatürk ji Tirkiyeyê jî hez nekiriye, ji Tirka jî hez nekiriye. Atatürk ji Balkanan hez dike. Kilamê ku darî dike tev kilamên Balkanan in. Xwarina di sofra xwe de xwariye tev xwarinê Balkanan in. Ev bi wexta dest bi ewikê dike ji Samsunê diçe ewikê 72 Subay pêrane ji wan 72ya 64 kes ji Balkanan ji Balkanan ew Balkan e ew Balkan e bi xwe. Kek Osman îro jî carna meriv dibîne hinek kes derdikevin diqîrin, behsa Tirkîtiyê dikin, nizanim neteweperestiyê dikin, di mêze dikin ya eslê wan ji Balkanan e ya ji Kafkasyan e ya nizanim ji çi ne. Kesên wan ev tiştekî gelek normal e, di me Kurdan da jî zêde ye. Eger tu ji eslê xwe qetiyayî çûyî bin bandora eslekî din, tu gerek li wê derê xwe îspat bikî. Bidî qebûlkirin, îspat bikî. Ji bo wî ji bo wî pirtir gerek tu bibî nîjadperest. Ya ne te qebûl nake. Erê. Mesela Tirkek, Tirkekî bi rastî Tirk, ew ê Tirk nine û bûye Tirk qas wî nîjadperest nine. Erê. Tabî me behsa paşnava kir, tu zanî hinek jî bi zorê hatine kirin li Kurda. Em wî jî dixwazî em di berna pêşiyê de behs bikin. Yanî Çawa? Hinek paşnav bi zorê li Kurda hatiye bi zanabûn. Paşnav niha wek Öztürk, gora qanûnê gora qanûnê paşnav aha hatine danîn. Sê grûp çêbûne. Grûba yekemîn ew ê dewletê ra. Hatta çar grûp. Grûba yek Atatürk bi xwe paşnav dane wan. Erê. Gotiye çocuk senin soyadın bu olsun. Giştikan ra diyor çocuk ev. Çocuk senin soyadın bu olsun diye paşnav Atatürk dayê. Lê gor qanûnê sê grûp hene. Ew ê dewletê ra ne û dewlemend in an jî ew kin xwendekar e, xandan e, xwedî zanîn e. Yani aristokrat yani ê aristokrat. Aristo. Ew bi xwe dikarin ji ew paşnavê xwe bi xwe bidin xwe. Grûba duyemîn ew ê feqîr ninin. Lê dewlemen jî ne, orta sınıf dibin ya. Erê. Yê wan jî dibin min ji lîste, lîste hene. Hilbijêrî. Vê lîste de kîjanê tu qewîl dibî? Ji wê lîste gerek tu hilbijêrî. Lê hilbijartin aydî te ye. Erê. O yê siya jî? Yê sisiyan jî memur direkt dide. Dê na paşnavê te vaye. E baş e. Paşnavê te Yani ew Özek. qerar dide. Paşnavê te Köpek. Paşnavê wisa hene. E te ba, baş e te behsa paşnavê xwe kir ez jî ba, ê xwe bikim. Min ji bavê xwe bihîstibû ez bawer im. Tu zanî na paşnavê min Mehdî Çilgin e. Esas paşnavê me berê dewletê daye gotiye bira paşnavê we yardimcî be. Lê lê ayla me wan di salên 40 wan 50 wan de bi kar nanîne. Bavê min rozek tişkî jê lazim dibe diçe cem sawcî wê çayê xey diçe wir. Dipirse dibê paşnavê te çi ye dibê ez nizanim. Îja sawcî di xey de dibê dibê tu çawa nizanî. Nizane wê çi bike dibê temam hema bira ji îro pê ve paşnavê te çilgin be. Madem kî tu paşnavê xwe nizanî. Yanî sawciyekî biryar dide û paşnavê me qerar dide yanî. Hîn jî di hinek kutubên berê de paşnavê me yardimcî ye. Mesela ev kê de bira 10 salan veya 15 sal dibe belkî li Çorumê 830 kes savcî paşnavê wan bigaharetî davay vedike. Çik paşnavê wan pir xirab. Yani şermizarî mezin e. Yani bi salan ev paşnava karanîne savcî xudî vicdan davay vedike paşna paşnavê wan digare. Nizam pirs wekî din man neman ev çi ye Rojîn piştî sedsala 15 Osmanliyan ji xwe re kok dîtin û gotin em ji Asyaya Navîn tên û navê bavê Osman Ertuğrul e. Tiştên ku Mustafa Kemal kiriye di vî aliyê de berdewamiya tradisyonekî ye yan na? Na va ji mijarê dere lê evek di gelên koçber de kî van gelê koçber yek Tirk in, Moğol in, vanay koçber çûne kîjan coğrafyayê gor vê coğrafyayê nasnamek xwe re dîne. Hem siyasî, hem olî, hem nijadî. Yani ew di Osmaniyan de Tirkan da gelek zêde ye. Çik gelekî ew ke koçber e. Yani bingehî nine ta ji Orta Asya hatiye hetanî Viyanayê çûye cardin vegeriye hatiye Anadoluyê da bi zorê xwe cî kiriye. Yani gelên ew kanda problem wisa hene. Erê erê. Wekî din nizan tişkî din şirovekî yan jî ew keve em karin wî jî bigirin. Baş e. Pirs nemane kek Osman. Ez tenê gotinekî dawî yan jî pirsekî wiha bêjim. Şark Islahat Planî em li serê peyivîn. Gelo ew serhildanên Kurda li Dêrsimê, Zîlanê, Agiriyê te dî me got Şark Islahat Planî li ser hereketa Şêx Seîd e. Vana karin tesîr ev Şark Islahat Planî tesîr kiribe wan tişkî tesîrekî wî li ser van serhildana heye yanî. E tabii devletê devlet ji vana tim tirsiya ye. Erê. Yani hovitiya devletê ji tirsa wî tê. Yani encama encama Şark Islahat Planî kare ew be jî yani ji wan Tabii tabii heta yani her de, de, devrê her bûyerekî tiştek haniye kiriye vê evka. Bûye sebebê Islahat Planiyê. Erê. Ê baş e. Bi rastî vay bû saet û nîv em li sohbeta me dawiyê xweş de çû. Em îro hatin dawiya bernama xwe Kek Osman. Heftiya bê em ê li ser çi bipeyvin? Em ê li ser sehayên asîmîlasyonê em ê beş beş li serê bisekinin. Li dibistana çawa bû, li medresa, li çarşiyê, li daîrên dewletê yan jî kultura kurdî çawa hat qedexekirin, jiyana kurda bi çi awayî hat guhertin. Em ê heba heba li ser van bisekinin di bernama bê de. Kek Osman. İnşallah. Erê. Yanî bi rastî Şark Islahat Planê em li serê sekinîn ev hîn jî dewam dike. Îro em dibînin ev nizanim qayûm in, nizanim qanûnên ku çêdikin, bûyerên ku li Kurdistanê çêdibin hîn perçeyekê ji vê planê ne. Dewam dike, diçe. Ê baş e Kek Osman. Wekî din ez dixwazim bêjim ku me berê bi te re sê rêzebername çêdikirin problema deng a dîmen a kompîterê a înternetê çêdibû. Ez wa dibînim ku hem siheta te baş e hem jî van pirsgirêkê te ji holê rabûne. Em ê demeke dûr û dirêj Qet pirsgirêk derneketin em ê bi te re bin di van ekran ekranên Çarpel Medyayê de. Ya bi xêr. Herê. Ê baş e temaşevanên hêja heya heftiya bê bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.